بولگاران بره گوتیه عردا کومرکê Tirk pêlê bike nemaşîn tê. Li Efrîna dagirkirî ev gotina Bulgaran eşkere û xuyanî dibe. Serê çend rojan e di platformên medyaya civakî de kurte vîdyoyên darbirînê belav bûne. Di vîdyoyekê de li qeraxa Gola Meydankê 4-5 kes bi birekan bi daran dikevin. Ji kok vedibirin, guliyan cê dikin û wekî êzing di otomobîlê de kom dikin. Di medyaya civakî de her wiha du wêneyên Efrînê yên berî û piştî dagirkirinê têne berawirtkirin. Dîmeneka şîn û ava û erdeka rût û repal. Bi 10,000 dar. Ji roja ku hatiye dagirkirin heta vê kiliyê ji dar û daristanan bigire heta bişûnwar û mezargehan, Tirkiyaya dagirker siyaseta qirkirinê li hember her tiştî ajotiye. Efrîn ku bi xwezaya xwe û darzeytûnên xwe navdar e, heta niha 44,000 darên wê hatine birîn. Ji wan 32,000 darên kevnar bi birekan hatine birîn û 12,000 din hatine şewitandin. Li gor rojnameya El Wehdê komikên çekdar piştî ku daran dibirin êzingên wan li bazarên derdorê difiroşin. Ne tenê wiha, darên şîn û biber jî ji van komikan nafilitin. Li gor rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan gelek darên zeytûnan ji hêla komikên çekdar ve hatine desteserkirin û tu kar li xwediyan nahesile. Darên mayî di mûsimê de nîvê dahatê ji komikên çekdar re dikeve yan jî xogiya salê li milikdaran tê birîn. Sosreta mezin jî ew e, dema dawiyê boşên hêştir û devihan li Efrîna kesk têne bixwedîkirin. Çavdêr dibêjin bi vî rengî çend salan dom bike, Efrîna kesk û bi bûka Kurdistanê dihat pesinandin dê bibe wekî çolistaneke ji wanên Yemen û Erebistanê. Li gor te, çarenivîsa Efrînê bi dar û berên wê ve ber bi ku ve diçe, nêrîna xwe bi me re parve bike.